Merheba, meha donzda, donzdeyê 2025 em konserekê li dar dixin li bajarê Gutersolê nêzîkê bajarê Bielefeldê. Ji bo min piştî pênc sal hefs û zindanê. Gelek girîng e ez hunera xwe pêşkêşê hezkiriyê xwe û guhdervanê xwe û gelê xwe bikim. Ya din jî bi semîneta hatina cejna gelê me yê Êzdî û ez vê konsêra xwe dar bixim. Ev konsêr nêzîkê gelek bacara ye. Hanover, Selê, Dortmund, Essen, Köln, Duisburg, Düsseldorf, Wuppertal. Gelê me hêvîdar in me bi tenê nehêlin û em bi hev re vê şaya xwe pîroz bikin. Yekî dîsa min bi tenê nehîştin vê konsêrê de bi me re ne, pêşkêşvana me ya hêja Leyla Ekîn.